بربجار کوماریان بو سروکاتیا امریکا دونالد ترامپ سنگیا گوتارا خول ولایت اوهایو اخسته سر سیاست دربه امریکا درباره جناو برنا کومالا چکدارین تروریستین داعش و گروپین تونتراوین دی. Di sala bîstan da Amerîka serkeftin sernazî û faşîzm û komûnîzmê da îna û em dê bi ser îdeolojiya neviyanê ya îslama radîkal jî serkevîn. Ewa mafê mirovan bin pê dike. Geşbûna Daişê ji encama siyaseta Serok Obama û wezîra wî ya berê Hillary Clinton e. Donald Trump dixwazit dijberên aydeolojiya wekû wî gotiya mirinê li berûkekanî dijî Daişê bikar bîne. Ku li heman dem da behrekin ji hevpeymaniya Serok Obama. Em dê hevkariyê gel Şah Abdullahê Ordunê û Serokê Misrê Sîsî bikin. Gel wan evên dijî îdeolojiya kuştinê û bi nizîkî ve dê karî digel NATO bikin dijî terorîzmê. Li aliyê Demokratan, berbijara Demokratan Hillary Clinton û cêgirê Serokê Amerîka Joe Biden ji wîlayeta Pensilvanya bi tundî dijî boçûna Trump derbarê şerê dijî Daişê rawestan. He talked about letting Syria become a free zone for ISIS. اوی بحثی هنده کر که سوریا ببیت دفرکا آزادا داعش. بحثی هنارتنا هزن امریکا بو سوریا دکت که اف پرسه ندناف بحثا دایا. جێگرێ سەرۆکی ئەمریکا جو بایدن ji خانم کلینتۆن تونتر بوو لەسەر ترامپی û بوچûnên wî bi metersîdar li ser parastina niştimaniya ئەمریکا nasand. هزرên Trump ne bi tenê zor şaşin belkû bi tirsin jî û nîşanên nezanîna bi distûrê me bû xwe digire û rêxweşker e bo terorîstan û propagandayên wan. Wilayetên Ohio û Pensilvanya ne bi ser demokratan yan komariya vene û bi destxistina piştevaniya her yek ji wan wilayetan wê bandorê li ser encamên dawiyê dengdana bû serokatiya Amerîka hebet ku rapirsî heta niha diyar dikin Hillary Clinton bi 7 sedê li pêş e. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.